Beriya ku em dest bi bernama xwe bikin, ji bo giyanê şehîda deqek rêz girtin. Şehîd ronahiya rêya me ye. Armanca kombûna me ye li vir di çarçoveya hemleya na de em tîm turnuvaya futbolê dide destpêkirin. Turnuvaya futbolê jî li ser navê Şehîd Nûca wê were destpêkirin. Dijminê hov hem bi awayê fîzîkî hem bi awayê fikrî jî êrişî li ser jinê Kurd dike. Ew êrişên bi awayê fîzîkî hem awayê fikrî jî dixwaze jinê ji holê rake, tune bike jinê. Em ji bo wê jî dibêjin ji bo zîhniyeta zilamsalarî em dibêjin na. Em jî weke jin di jiyanê de xwedî îradeyek, xwedî hêzek bin, ji bo wê jî em ê tekoşîn bikin. Em çi xêratina we tevan dikin û ji bo qorekêşanê jî em niha semta yek heval hilbîn û semta du jî heval viyan wê taximên beramberî xwe bihilbijêrin. Samta sê Samta sê Samta yek Niha jî Samta sê û çar ji Samta sê Rûken ji Samta çar jî Herekol. Jin, jiyan, azadî.